başur jî hinek dibêjin işte Cemil Bayık banga şer kir Şima ve du polisên Tirkiye di nava Tirkiyeyê de kuştin. ki di gundiya da milleta li dijî PKK dijminiye pêş bikin. Ragandina serokatî Herêmê de hatî ku balekî nava PKK dixwaze aştiyê têk bide. Derevê mezin kir. Singal hat azadkirin û rolê gerîla li wir bi dawîtê wê vegerin Qendîlê. Hatta gelî me bixwaze em li başûrin. Kî biryar dere di PKK'de? Kek Mesut dat daxwast kirin. Siyaseta dewletên hin teqlîmî bi cî dike bi taybet Îranê. Bu siyaseteke gemara lazım kes ve siyasetten nekir. Rojavayê Kurdistanê jî ji xwe re pawan kiriye Me hükümeti herêm para. Cemîl Bayîk deyû babên xwe dîtine.